Endamê Akademiya Rêber Abdullah Ocalan Behram Xalid jî behsa tecrîda girankiriya li dijî Rêber Abdullah Ocalan kir û got, Divê mafê hêviyê ji bo Rêber Apo were misogerkirin ku karibe pêşiya pêvajoya diyalogê û aşîtiyê veke. Hem jî tekezî li ser serkeftina pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk kir û got, têkoşîna wan dewam dike heta misogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Dixwaze êdî meselê hel bike wek ku ew dixwaze ne wek ku Rêber Apo û çareserî nabe di Tirkiyê de di mentîqê de giştî bêyî ku Rêber Apo. Rêber Apo ku ne azad be êdî wê çawa karibe danûstendinê bike. Ji bo vê tekoşîn dewam dike her kes erê dike serokatiyê de û her kes jî di pêşerojê de wek dibêje Azadiya Rêber Apo ya rast wê dibîne, helê di wê de dibîne ku Rêber Apo azad bibe, Rêber Apo mafê wî nî jiyanê heq bibe, jê re jiyan bibe wek ey girtî de her kes li hêviya azadbûna serokatiyê yî û mafê rewa bidin serokatiyê de ku karibe di pêşerojê de xebatekê bike, karibe aramiyê bike. Yanî ew wek dibêjî a aktol a sereke, hêza sereke di pêşerojê dikaribe aramiyê Bîne mentîqê de Rêber Apo ye. Zêdeyî wê tiştek din e. Tiştekî din tekoşîn lazim e, bedel lazim in. Em wek gelê Kurd û gelê mentîqê bi temamî û hereketa me bi hemû saziyê xwe ve bi her alî ve tekoşînek bê hempar tê kirin ser asasê ji bo azadiya serok. Yanî azadiya serokatiyê de û mafê rewa ji bo serokatiyê de bi tekoşîna me girêdayî ne bi tiştekî din e. Ne bi dewleta Tirkiyê ve ye û ne bi hêzê navnetewî re ye û ne bi tu kesî ve ye. Bereqe kesek ji me xwe neba xapîne yan wê wek dibêje bi xêra xwe yan wê bixwazin tiştekî bikin qenciya xwe yan tiştekî dûrî wê ye. Tiştê ku em gihînin bi tekoşînê ye, bi bedelê bi xwîna şehîda ye, bi Bi kar û xebata vî gelî de û ev tekoşîna ku ser 50 salî re hatî kirin ew ê em hiştin û serokatiyê de bi xebata serokatiyê de bi fikrê serokatiyê de pêşeroj helbet jî ya zadî wê ya serokatiyê bi wê binkeftin ya desthilatdariyê bi wek Tirkiyeyê ev haya li azadiya Baroya Wanê jî ji bo hevdîtina bi Rêber Abdullah Ocalan serî li Wezareta Dadê dan. Ev jî di çarçoveya daxwaza hevdîtina bi Rêber Apo re. Baroya Wanê rakand ku ji bo xurtkirina aşîtiya civakî, pêşxistina derfetên çareseriya demokratîk û ji bo ku saziyên zagonî bikaribin alîkariya pêvajoyê bikin ew dixwazin biçin Girava Îmraliyê. Baroya Wanê ji Wezareta Dadê xwestin ku bi Rêber Abdullah Ocalan re hevdîtinê pêk bînin. Baroyê li ser hesabê medya dijîtal diyar kir ku armanca serlêdanê alîkariya pêvajoyê aşîtiya civakî û çareseriya demokratîk e. Herî dawî baroyê da diyarkirin ku bi baweriya me ya ku aşîtî mayînde dike li ser bingeha zagon, diyalog, mafên mirovî û lihevkirina civakê ava bibe, em ê tevkariya xwe ya li ser pêvajoyê berdewam bikin.